Amarê me yê sala borî 2019 ê penceşêrê bi şekê giştî dê ev bin. Hemî corê penceşêrê ew hatîne tomarkirin par ji bidayeta salê heta dîmayê wê 1310 kes hatine bi hemî corê penceşêrê hatine tomarkirin ke nî teşxîs kirî. Ji wan 595 zelam bûn û 715 afret bûn. Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li destpêkê planeka guncayî hebû bo dirustkirina nexweşxaneka 100 textî bo hemî nexweşiyên penceşêrê ku berê binyatî li 2013 bû hatiye danan wa dîzaynê wê bi dûmayîk hatiye û her wisa jî kar li ser cihî jî hatibû kirin bo hindê bête avakirin. Li 2014 hatiye rawestandin û kar tê de nehatiye kirin lê hêşta girêbesta me li gel wî miqawilî nehatiye dûmayîkînan. Em li hêviyê ne ku pare bête dabînkirin. Kar li gel sindoqa penceşêrê hatiye kirin bo dabînkirina kujmekê parey nêzîkî 3 milyar e dabîn bûye lê pê ew pare beş naket. Me daxwaz kiriye ji Wezareta Tenduristî sindoqa penceşêrê ku parê guncayî dabîn biket ku ev nexweşxane bi dûmahîk bihêtin.